Dinya bi çi hat çêkirin? Dinya bi gotinê Xwedê hat çêkirin. Erd bi çi hat çêkirin? Erd bi gotinê Xwedê hat çêkirin. Îcar gotinê Xwedê jî ji Xwedê ye. Medem ku gotinê Xwedê ji Xwedê ye, îcar erd ji Xwedê hat çêkirin. Medem ku erd ji Xwedê hatiye çêkirin, îcar erd û Xwedê ji hevdi naqetin ji ber ku erd ji hilmê Xwedê hatiye çêkirin. Yanê em destpêkê em dibînin ku Xwedê pif pozî Edem kir û hilmê xwe, hilmê jiyanê berda Edem. Îcar yanê Edem ji hilmê Xwedê hatiye çêkirin. Îcar erd jî ji hilmê Xwedê hatiye çêkirin. Îcar erd jî bi gotinê Xwedê hatiye çêkirin û gotinê Xwedê jî Ji Xwedê. Medem ku gotinê Xwedê ji Xwedê ye, îcar erd ji hilmê Xwedê hatiye çêkirin. Îcar îcar ji hevdi nabin yanî erd û ezman ji hevdi nabin. Medem ku ji hevdi nabin, îcar em ne erdê berdidin û ne Xwedê berdidin. Îcar bahweriya min him bi Xwedan heye him bi erdê heye. Xêr em Xwedê û erdê bernadin, Ji ber ku em dest û lingê Xwedê ne li ser rûyê vî erdî. Yanî em wekîlê Xwedê ne li ser rûyê vî erdî. Em dibînin ji destpêkê de Xwedê bi Edem re got, Li vî erdî miqayît bi û vî erdî av di û vî erdî çê bike. Îcar medem ku got vî erdî av di û li vî erdî miqayît bi û li vî erdî çê bike, îcar erd girîng e. Wî got, Hûn ronahiya dinyayê ne, hûn xweya erdê ne. Îcar yanê erd di fikrî Xwedê de girîng e. Û paşê em dibînin ku Îsa Mesîh ji ezmên de dikeve ser erdê. Heger erd ne girîng bû û heger mişkîlê erdê tune bûno, Îsa Mesîh do nediket erdê, ji ber ku erd girîng e û karî me gî li ser vî erdî ye. Belê. Ev vê gotino ez dibêjim ji bo çi ez dibêjim ji ber ku pir qeşe hene telîmê qeşeyo pironî gî mêjî behwermend tenê bi ezmên ve girê didin û erdê qeyb dikin li ser erdê tiştî girêdayî bi erdê bono ro deynokin. Demê ku tiştî girêdayî bi erdê bon ro deynokin Hoqlî behwermend ji erdê û ji der dûrê xwe qeyb dibe. Demê ji der dûrê xwe û xwe qeyb dibe, îcar ê ker tê yol dike. Yanî ortoqê bi erdê nov kirê û no û nînê bîrê xwe ku hew xweyê erdê ye. Yanî gerek ku li ser rûyê vî erdî yanî kar û xebatê te gî li ser rûyê vî erdî ye. Belê. Îcar dinya û hemî kesên ku tê de ne, Rûyê erdê û tijîbûna wê ya Xudan e. Yanê her tişt ê Xudan e û Xudan jî erdê Kurdan, Kurdistan, daye me. Yanê her miletekî Xudan erdik dayî wana. Em jî wekîlê erdê Kurdistanê ne. Medem ku em wekîlê erdê Kurdistanê ne, ji me tê xwestin em li erdê xwe, li miletê xwe miqayît bin. Paşê Xudan em rizgar kirin ne ku tenê em di navberê çar dîwarên kinîsê de rûnin û tenê ji xwe re bireqsin û tenê ji xwe re bi kulama din, ev tişt rind in e, lê Xudan em gazî wê yekê nekirine tenê. Xudan em rizgar kir, kirin û gazî me kir, dûzik mezin dinyayê pîşê me. Hinek ji we hene nokna guhdarî min dikin, Xudan dixwaze ji we sereka çêbike. Xudan dixwaze ji we kewayê hesinkar çêbike. Ji bo ku hîn rabin, bi rastî ku hîn bibin ronahî xwe di nav Kurd û Kurdistanê de, di nav miletê xwe de û Xudan bi riya we welatekî ava bike û û miletekî jî bîne ser riya rast. Belê, îcar em ne erdê berdidin û em ne Xwedê berdidin. Ji ber ku heger em erdê berdin û em ê ker têyol kin, îcar em li ser rûyê vê erdê çi dikin? Û Xwedê em şandine ku em bibin ronahî û Xwedê em şandine ku em bibin xweyê ne li ezmên. Li ser erdê, ku bila padşahiya te were wek ku li ezmanan, bila li ser rûyê erdê be. Îcar wê padşahî yanê daxwaziyê Xwedê, milkî Xwedê, wek ku fikrî Xwedê ê li ezmên pê difikire, wî tişî dixwaze li ser rûyê erdê çêbike, ne li ezmanan çêbike. Karî me li ser rûyê erdê, îcar erd girîng e. Erd çênabe were bîrkirin. Îcar lê em tişto em tişto dînanin pîşê Xwedê Xwedan hewa ê yekê. Xwedan ê yekê bes wî jî em wekîl dînanin ser rûyê vê erdî em planê wî daxwaziyê wî li ser rûyê vê erdî çêbikin. Daxwaziyê wî miletî me di bin çadira de, daxwaziyê wî milkî miletî me hatiyê dizîn, daxwaziyê wî ku em vî milkî jê re miletî xwe re vegerin bi hêza Xudan. Ji ber ku Xudan dixwaze ji me kewayê hesinkar çêbike. Xudan dixwaze ji me serekno çêbike ku bibin ronahî xwe di nav vî miletî de û ku milet bibînin ku bi rastî hîn xwe ne û ronahî ne. Belê, îcar. Erd girîng e, erd nayê bîrkirin, em ne Xudan bîr dikin û em ne erdê bîr dikin, em ne Xudan berdidin û em ne erdê berdidin. Ji ber ku bi hevdiva girêdayî ye, erd bi gotinê Xwedê hatiye çêkirin û gotinê Xwedê jî ji Xwedê ye. Tiştî ji Xwedê, ji Xwedê naqete. Îcar karî me gî li ser rûyê vî erdî ye. Ji niha pê de bila di bolê te de bê, li Kurd û Kurdistanê miqayît be û erd jî girîng e. Ez birayê we Azad Kûse Barovî.